Li ser ku ême jî wek Encûmena Niştîmanî Kurdî komîtek hevbeş hebû di navbera me û îtîlafê de û bi serpereştiya dewleta Tirkiya ku em karibin çawa demanata bidin xelkê. Mixabin heta anha birêve nebû. Birêve nebû tiştek nebûye heta anha. Îro roj xelkê me vedigerin. Em zanin ev xelkê vedigerin jî ê me nin. Xelkê me nin ê ku ne bi helwesta PYD re ne wextê PYD di roja ku hat ew kirin wan kirin mertal ber mûşeka û kuştina û fîşekê êrîşî wan dibûn wan kirin mertal ji xwe re wextê ku hatin jî derketin dibêjin çênabê hûn vegerin hemû rê ji li ber wan girtin. Bes îro roj ez dibêjim dest serhildaneke. Raperîneke ev xelkê veger divê em bi hemû hêz û qeweta xwe em herin bi dewleta Tirkî jî jê rûnin û em bi îtîlafê jê rûnin û em karibin bi rastî jî demanata bidin vê xelkê, xelkê gotê ana bê demanatê divê gerek em ana demanata ji xelkê re teqdîm bikin û em ne yanî propaganda îro roj xelk vedigerê di ber wê propagandayê re we behs kir di ragihandina xwe de. Amaje kir tiştek derxistiye gotiye wela komîta peywendiyê ji derve komît peywendiyê ji derve wan nefî kirine. Ez dibêjim gerek sibê em herin rûnin em bibêjin em ê rûnin em ê rojane rûnin. Yekî got heger tu bibêjê ra dagêr jî kiriye ez ji ê got bêjê dagêr kiriye. Dagêr kiriye divê tu vî dagêrkerê rûnê tu bêjê tu çima dagêrker kiriye tu çima neheqiyê li xelkê min dikî çima tu vê dikî. Tê pişta xwe bikê û herê tu karê berxwedanê bikê tu wî derxînê ya tu bikê gerek a ku herî baş tu karibê pê re rêkeftina bikê tu pê re îtîfaqiyata bikê tu çilo xelkê xwe vegerînê. Ew a muhim.